Texmîn dikim li ser petrola Rojavayê Kurdistanê di serê we de jî çend pirs digerin. Ez jî weke we wan pirsan bêguman meraq dikim. Hem weke rojnamevanekî hem jî weke kurdekî. Yek ji wan pirsan çi ye? Çiqas bermîl petrol li Rojavayê Kurdistanê derdikevin? Meselen çiqas milyon dolar ji wê petrolê bi dest Rojavayê Kurdistanê dikeve? Yanî Rojavayê Kurdistanê ji wê petrolê çi qezenc dike? Pirseke din heye gelekî girîng e. Çi ye? Pereyên wê petrolê bi ku ve diçin? Yan jî petrola Rojava ji bo kê tê firotin? Ev pirsên gelekî girîng in. Bi salan e Kurdên me li Rojavayê Kurdistanê mijûl in ji bo ku bersiva wan pirsan bizanibin. Ev yekemîn car e Rêveberiya Xweser hinek pirsan eşkere dike lê ne her tiştî. Weke nimûne nabêje çiqas pere ji firotina petrolê tê bidestxistin. Cîgirê Hevseroketiya Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser Hesen Koçer ji medyaya erebî re axifiye, behsa berhemanîna petrolê dike û dibêje ew beşekî ji wê petrolê difiroşine hikûmeta Sûrî. Hesen Koçer got, Rêveberiya Xweser di nêzikî nîvê bîrên petrolê de li bakurê rojhilatê Sûriyê kar dike, di wan zeviyan de. Rêveberiya Xweser her roj nêzikî 150,000 bermîl petrol berhem tîne. Rêveberî beşekî ji wê petrolê bi nirxekî kêm difiroşe bazirganê nêzikî hikûmeta Sûriyê. Lê ji ber dorpêçan dibêje astengî li pêşiya firotina petrolê ji bo navçeyên hikûmetê heye. Her wiha got, heta niha tu rêkeftinên fermî ji bo firotina petrolê ji bo hikûmeta Sûrî û aliyên din tu rêkeftin tune ne. Dibêje beşekî din a petrola navçeyên Rêveberiya Xweser ji bo bazirganê navçeyên din yên Sûrî tê firotin. Beşekî dahata petrolê got, ji bo xerciyên hêzên serbazî û emnî yên rêveberiyê tên dayîn, beşekî din yê dahata petrolê dikeve budçeya giştî û li ser xizmetguzariyan tê xerckirin. Hesen Koçer got, Rêveberiya Xweser tohmetên dizîna petrolê jî red dike. Du endamên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS li Girkêlegê ji aliyê asayîşê ve hatine girtin. PDKS dibêje, girtina hevalên wê nakeve xizmeta yekrêziya nav mala Kurd. Endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê Nafi Abdullah ji Rûdawê re got, Hevalê wan Barzan Husên li pêşiya çavên xelkê bi awayekî ne mirovane hatiye girtin. Hevalê wan yê din Cinêd Seyid Mecîd jî li gel kesekî din ji bo navenda asayîşê hatiye xwestin. Hevalê Cinêd hatiye berdan û ew di zindanê de hiştine. Nafe Abdullah xwest ku hevalên wan di zûtirîn dem de serbest bêne berdan. Do roja sêşembê çekdarê PYD'ê du hevalê me revandin, Cinêd Seyid Mecîd û Berzan Hisên. Hevalê me Cinêd hata dawekirin ji qîbelê asayîşê wa ve, ew û hevalekî wî cihê kar. Piştî her du çûna tehqîqê, hevalê wî na piştî du demjimêre hate berdan, lê hevalê me Cinêd heta niha li cem wa ye. Hevalê me Berzan Hisên êrîşî cihê karî wî na kirin, bi şeklekî hovane kîs xistine serê wî na da, destê wî girê dan û avêtine siyarê de li pêş alemê ve. Ev karê hanê bi rastî karekî dijî mirovatiyê ye. Em vî karê ha şermezar dikin. Nakevê xizmeta kêşa kurdî de, nakevê xizmeta yekrêziya kurdî de. Ji ber wilo divê ev hevalê ha zûtirîn dem vegerine nav kes û karê xwe. Cihê wa qada kar û xebat ya, cihê wa ne zindan in, cihê wa ne hebs in.